دایکên aştî. Ew polîsekê sivîl bû. Her roja şemî wêneyekî dida destê xwe wekî kesekê normal tevlî çalakiya dayikên aştî dibû. Serpêhatiyên kesên wenda êdî her hefte diket nava jiyana wê jî. Ji mecbûrî wê jî ji xwe re serpêhatiyekî kesekî wenda afirand dema ku lazim dibû vedigot. Bi vî awayê nêzîkî 4 salan tevlî çalakiya dayikan bû. Ji serekên xwe re her hefte rapor jî nivîsand. Lê rojekî tiştekî his kir. Gelekî bêriya dayika xwe kiribû. Ev bêrîkirin her roj mezin dibû û di laşê wî de dibû birîn. Rabû li gelek xaniyên pîran ket dû şopa diya xwe. Di xaniyekî pîran de diya xwe dît. Ev û dû hembêz kirin. Bi hev re hêsir rijandin.